Kûrya Bakur ji sala 2016 an de ketiye bin sizeyên Netewên Yekbûyî ji ber çalakiyên wê yê navokî û çêkirina mûşikên balistî. Lê Kûrya Bakur biryar û size bin pê kir û xebat û çalakiyên xwe berdewam kir. Balyoza Amerîka di Netewên Yekbûyî de Samantha Power ji Dengê Amerîka re got ku ev sizeyên nû wên xalên valamayî dagire lê erkê herî mezin li ser milê Çînê ye, danera serekî ji Kûrya Bakur re. My sense is that. Ez hez dikim ku Çîn her du rahênanên navokî di vê salê de dîtin wekû gefe li ser ewlehiya herêmê. Ew dibînin ku Amerîka, Koriya Başûr û Japan berpirs in û divê ew gavekê bavêjin ji bo parastina deverê û karvedana rahênanên me yên leşkerî li ser Koriya Bakur. Ez hizir dikim ku ew bi rastî dixwazin çekên navokî bê avêtin ji nîv girava Korî. Di serdema ku Power nûnera Netewên Yekbûyî bû di rêxistina navnetewî de ji bo çareserkirina şerê Sûriye. Wê hewl dida bo dirustkirina devereke ewleh li rojhilatî Helebê. Lê rejîma Sûrî ew qebûl nekir û niha jî şerê wan devira dike. Air attacks by the Syrian regime. Ev êrîşên esmanî yên rejîma Sûrî bi alîkariya Rûsya wê di wijdana wan welata de bimîne, di dîrokê de bimîne û wê xelkê wan ji nifşekî ta nifşekî li ser wê bipeyivin, bi taybet tiştê ku serokê Sûriya Beşar û yê Rûsya Pûtîn bi welatê wan kiriye. Power got, wê tundûtûjiya li Sûriye tenê bi guftûgoyên aştiyane bi dawî bibe. They can take a. Ew dikarin deverên nîşankirî zeft bikin, mîna Rojhelata Helebê û tawanên hovane li dijî mirovahiyê bikin û şer bi dawî nabe. Eger xelkên dilbijokî rahiştina çekan hebin û roj bi roj zêde bibin, wê çawa şer bi dawî bibe? Her wiha jî Power beşdarî xebatên Netewên Yekbûyî dibe ji bo bidawîkirina tundûtûjiya nicadî li Sûdana Başûr. We are urging. Em handanê li endamên Encûmena Ewlehiyê dikin ji bo qedexkirina çekan, bi kêmanî li ser xebatên hikûmeta Sûdana Başûr ya ku sîstema çekdariyê neqandiye li şûna dana xwarinê ji gelê xwe re. Wê dema Power bi dawî bibe wekû balyoza Amerîka di Netewên Yekbûyî de di pêşiya sala tê de piştî hatina Komariyan li ser desthilata Amerîka.